û danayê to bê zeman. Maşikê û danayê to bê zeman. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Em xortin Merya û Keyhusrevîn, dînîman û xalîman her niştiman. Dînîman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran, va bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Va bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazir û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Ka sorgula min a bedew. Ka sorgula min a bedew, ka simbila baxê me ew. Lorîka ji min birî xew, mêvana xewna min e ew. Eger dibêje em dengiya pêşîn hizra pêşî yani ya ku min min jê hez kir ino ez xwe zanim ino min hej huner dikim strana dikim weke xewnekê tê bîra min li gundê Bekşûrê. Texmîn dikim di heştî û neha de ez Tuba Cûdî Sala doyê a wextê me li beroj da girtî ser rehmetî Emer Mehdî ez û tu bûn. Wez texmîn dikim hinekî hinek ji Qamişlo jî hatin alîkarî me. Yanî huner ji bo min ew hesta jiyan û mirina yanî ew hunera yanî ya ya ku ji dil derkeve ya ku ew şewat ew hestê xwe tu Mero di vî di vî cewî di radibe helbet ew ew hisê hanê ew ruhê hanê dikevit li lê mero jî di û min fêr dikir ca ez min distira ji ber wê yekê jî ew jî derînek xweş didan min. Devera Botan Kesiliya, Payzoka, stranê heyîne giranî ev tesîra gelekî Hesenê Cizrawî, Mihemed Arif wana giş di awaz û stranên Mihemed Şewa peyda dibin. Lê Mihemed Şewa ev bersiv da digot ez hîç nikarim wek xwe strana bêjim. Lê ez bi dengê xwe ez xwe naêşim. Belê bînerên bînerên hêja û biromet, hezkir û temaşevanên bedenga awazan yên delal êvar baş. Vane careke dîtir em bi dilgermî di xelekek nuh de. Ji bernameya we Vedenga Awazan. Ka çi kar û xebatên hunerî çi astengî û zehmetkêşî di dema xwe de bihorandine. Hêjayî gotinê ye ku peyva muzîk, peyva muzîkê hunerê awazan e. Ango muzîk huner e, ziman e û zanîn e. Di demên şeran de, di paleyî û şîn û şahiyan de muzîk û stran bi gelek cureyan dihatin bikaranîn da ku moral û coş bêhtir bêne hildan û giyanê sûriyê û hezkirinê û hêzdayînê bi guhdarvanan re bilind bibin. Vir de kome avakirina komên govendê bêguman bi muzîk û stranên folklorî re bi gelek cure û wateyan şabûn û û hevgirtin kar û xebatên mil mil bi mil pêşkêşî cemawer dike. Vir de xala sereke, beşê sereke şano ye. Şano jî bavê huneran yê yekem e. Karekî jê hatiye çend hêmanên hunerî ango çend enasirên hunerî tîne bi hev re tîne. Di meydanê de di meydanê de wateya derbirîna hunerî ye ew rastiya civakê radixe ber çavan û dide nîşan dayîn. Belê. Ez spasiya destpêkê di spasiya her du hevalên me mamostayên hêja Helsan nivîskar yên hêja mamosta Evdal Xanê Tildarî ser kontrolê û xanima hêja Ruqeya Ehmed gelek spas ji bo me me re diwestin. Belê hîviyê me vê êvarê hene hîviyê me hene vê êvarê bi pêzanîn û agahiyên mêvanên xwe re em demek xweş bi hev re biborînin. Belê Ka mêvanê me yek yekî bê ez ê navê we jî bêjim ji bo wî bêhtir endamê koma biratî ne. Yek yek û dibe ku yê şeşê jî sade li me zêde bin. Tenê ez bawer im. Belê. Belê. Ridwan Tirika Hemko bi xêr ha selametî Ridwan ji Dêrika Hemko me re ye hîvî me ku înterneta te alîkar be me re. Mamoste Edrîs Omer, mamoste hunermendê me yê hêja Nuha Diyab û hunermendê me yê hêja yê ku govend û xebat rêva dibir Bengîn Bengîn Yûsif, Bengîn Yaqûb serçava hevalê me yê dîtir gelo kî ne yan hê ne xuya ne. Bêguman yê dîtir jî belê yê ku ne amade Birêz Beşîr, Beşîrê Feqe hê nexuyaye. Ser çava hatin hemî jî em gelek şad bin hatina we, we vexwendina me jî peciran, we qebûl kir ango. Bi xêr hatin. Spas. Gelek spas. Kirdar bin. Diyarekekê nîzar ket. Belê. Pirsgirêkê ya interneta me heye car cara qut dibe. Ez nizanim. Belê. We dengê min gelo me bi xêratina we da we KK Beşîr tu jî bi xêratî Beşîr Feqe min navê te jî ew kir. Ka Kejwa bersiva min neda min xêra min xêratina we kir. Gel dixwazim tişna bêjin. Silav kin çavana, silav kin bernameyê. Keko dengek ne baş jem yekî ji we tê. Deng teqeteq tê. Deng ne gele baş e. Em dikarin biştexilin kak Ebu Omar. Ebu Omar hat. Belê. Ew di Temaşevan û şopînerên Pey TV êvara we baş em dawayê lêbortinê dikin diyar e kêşekî înternetê li cem hevalê me Nîzar heye em ê yek û yek bi xêrhatina mêvanê xwe bikin rêzdar Beşîr Feqe tu gelek bi xêr hatî. Rêzdar Bengîn Yûsif tu gelek bi xêr hatî. Rêzdar Nîhat tu bi xêr hatî. Rêzdar Îdrîs tu bi xêr hatî. Rêzdar Ridwan Xursî hûn gelek bi xêr hatîn. Em ê dest pê bikin ji rêzdar Îdrîs. Tê çi bikarî behsa xwe bikî û destpêka koma Biratî û rola te di komê de. Gelek spas ser vê derfeta henê. Bi rastî bîranîn xweş in. We em salê dirêj gerandin. Koma biratî ji grûpek xort dikir wek fikre va xortê henê biryar dan komek folklorî bikin û dest bi xebata xwe kirin. Xortên dest pê kirîn destpêkê Nuha Diyab bî, Bengîn Yûsif bî, Kemîran Ramedan Ramedan bî û Haşim Umer bî. Fikre ji cem wa dest pê kir. Pay re hêdî hinek hevalê dî tevlî wa bîn. Weke Ridwan Yûsif, Ridwan Xursî tê naskirin, Şêvger Mîrza û hinek hevalên dî. Kom bi vî rengî wek fikre hat meydanê û hêdî hêdî kar û xebat berdewam bî. Bêtir hevalên dî hene yanî dikarin ser destpêka wê biştaxin wek meselen hevalên Nuhat yan Bengîn ew dikarin bêtir ser vê meseleyê biaxêvin. Kak Belê dest xweş kak Nuhat dubare bi xêr hatî belkî zanyariyê te berfirehtir bin. Belê keko gelek spas êvar baş Weke Kekê Edrîs gotiye em spasiya we dikin spasiya kirmendê vê kenalê dikin ku îro derfet dane me ku em basa an bîranîna xem û ew xeyalê xwe ji beriya 40 sala bînin bidine ziman û kesê guh didê me hindekî em wa ji xwe re muşareke kin. Bi rastî ev kom di di sala 1982 de ke fikire hatiye damezrandin wekî Kekê Edrîs gotî ji min û ji Kekê Bengîn û ji Kekê Kamîran û ji Rehmetiya Haşim û Ramadan bavê Îba. Piştî wê bi rastî cî nebûn em provê xwe tê de bikin. Em çûn Qejlê, me gotê Qejlê niha dibêjinê de tecnîd. Li wê dê hê hindekî kavil hebûn, hê hemî xira nebûbûn. Di wir de me dest provê xwe kirine. Bi rastî me gelkî nexweşî dîtin. Hindekî sarma hebû, ne hindekî gelekî sarma hebû, zehmetî me kişandin û piştî wê qonaxeke dî hebû bi rastî em tevlî keçna bûn jê re digotin mala Seyîd Ehmed û ji wê dê ez ê hindekî derfetê bidim heval nêdî dikarin ji wê qonaxê dest pê bikin. Hûn dengê min dikin gelo? Belê gelo. Belê. Belê. Nuhat dengê min silav û rêz qusîre lêborînê xwe dixwazim nêta min dê varê nizam çi mesele ye. Ez dixwazim pengî lê dêrim. Gelo çawa wek çawa kom damerizan? Kekê Nizar me ev pirsyar me got. Kekê Evdal pirsyar ji me kir. Dubare em dawayê lêbortinê dikin ji qonaxa ku birayê me Nûhat rawestayî em ê ji wê dê dest pê kin bi rêzdar Bengîn re ji mala Seyîd. Belê berî her tiştî ez em ê lêborînê xwe dixwazin ji gelek kesa belkî em navê wa ji bîr bikin. Min got dengê min hat an nehat heger zehmet nebê. Deng tê, dengê te tê. Dengê min tê. Belê min got Bengîn we çawa kom damerizan, we çawa kom we çawa kom esisan damerizan û biryara avakirina komê çawa hate standin? Kerem ke. Dengê min tê na deng deng tê. Belê belê. Deng tê. Gelek spas ji we teva re, gelek spas Belê deng baş. temaşevan re. Bi rastî em grûpek xort hevalê hev bûn. Em li cem mala Rehmetî Hacî Diyab mala Nûhat. Em gihane hev esirkî bû em ji xwe re lev civîn û lê me behsa koma kir. Çima em mintiqa Dêrikê mesela kom tê de tune ne. Fikre ji cem Haşim hat. Rehmetî Haşimê Emerê Ezêr Li cem wî hat, em ez bîm Nûhat bî, Haşim bî, Kamîran bî, Ebû Îvan Ramadan jê re digotin. Weke fikre hat û em pê re gelek keyfxweş bîn, em germ bîn, em mutehemis bîn û pêş derê û fikre rê bi efewiyet hat bes israrek li cem xorta hebû û komekî çêkin Dêrik Dêrik hêkî ji vî alî ve kêm û çend sala komen dihatin Dêrikê Newroz diqedimadin yan dihatin Eyd Celab û Wahid Eyar dihatin ji derveyî Dêrikê dihatin ji Qamişlo dihatin ji va derê dî dihatin vêca fikra henê xorta xwe da ber got em ê biesîn me berê xwe da sekenê weke nûha niha gotî Em çûn sekene sekena eskerî jê dibêjin ew sekene bi xwe ya Frensiya Frensiya ava kiribû. Gelek kabilê wê hebûn me li wê dê temrînê xwe kir me tedrîbê xwe kirin. Û alîkî dî jî mala rehmetî Ehmedê Seyd hemû ewa jî komek ava dikir. Ew bêhtir yê wa keç bûn ê me xort bûn. Me em çûne ba wa me got em ê her du koma bêxin yek em ê tevlî hev bibin ji bo em bikarin vê komê yanî bi rengekî xweştir û firetir were xuyakirin û dest kom hat avakirin ez vê dê te dibirim. Kerem ke. Kekê Bengîn lêborîna dixwazim em werine ser vê pirsê. Yanî mebesta me we biryar li ma mala Hecî Diyab hat standin. Em ê werine vê pirsê carê dî bikin jî. Lê ez vê pirsê radin wiha gelo nuha tişta hûn giha hev gelo Deng nayê nizar dest ne qut bû Deng nîne kekê nizar. Mixabin diyar e enternet îşev gelek xirab e cem rêzdar Nîzar. Em ê bi hevdû re guhdarî stranekî bikin. Tê gotin ku ew jî endamek ji yê koma Piratî bî belkî di heta wê demê de pirsgirêka enternetê cem hevalê me Nîzar çareser bibe. Çi dîmenî ji sosin û nêrgizî Tu çîmenî bigiyay û helizî Çi dîmenî bi sosin û nêrgizî Tu çîmenî bigiyay û helizî Kesk û sorê rengê xwe ji te dizî Lewra dil bi evîna te lerizî Kesk û sorê rengê xwe ji te dizî Lewra dil bi. Çîmenî tu çîmenî bigiyayo helizî Çîmenî tu çîmenî bi sosin û nêrgizî. Bê pasin tu pir jiwanî Biçî deşt û zozanî Asêm û pêngavokanî Tu beştek şiyestanî Bê pasin tu pir jiwanî Biçî deşt û zozanî Asêm û pêngavokanî Tu beştek şiyestanî. Belê, dengê min tê yani? Rojhelatî azadî û Newrozî Warê kalê Zeredeştê pîrozî Rojhelatî azadî û Newrozî Warê kalê Zeredeştê pîrozî Çendî dîmên rindîya te ya dizîn Zêr û zîvî bijarî tu narizîn Çendî dîmên rindîya te ya dizîn Zêr û zîvî bijarî tu narizîn Rojhelatî warê kalê Zeredeştê pîrozî Rojhelatî warê kalê Zeredeştê pîrozî. Ser perwîna lezmanî gela vija. Belê temaşevan û şopînerên peyv dubare ez hêviya lêbordinê dikim ji ji ber vê pirsgirêka înternetê bi rastî ne destê me ye. Ez ê ez gelkî ji xelekê re jî bi rastî ne amade me lê em neçar in. Ez ê berê xwe bidim rêzdar Beşîr Feqe. Rêzdar Beşîr dubare tu bi xêr hatî. Azad Feqe silafê me ji vê jê re ne heta cihê ku lê dijî ew jî endamekî yê komê bî. Belê. Di kî salê de bî tu dikarî hinkî ji me re serbaxêvî? Ji beriya tiştî ez xêrhatin germ te dikim û xwişka reqiya dikim û her wa mamosta Nîzar Yusuf Ebu Omer. Pirsa te kum çi salê hatiye damezrandin Koma Biratî sala 1982 wek kom hatiye damezrandin. Di wextekî de ku miletê me, miletê me yê mentiqa Dêrikê û devera Dêrikê bi hewceyê tiştekî bi vî rengî bin, bi hewceyê komekî bîn. Ji ber ku miletê me Newrozê xwe dikirin, diçin diçin Endîwerê, diçin xwe gundê dora Dêrikê Newrozê xwe bişir, heç ku herin seyranekî ji xwe re. Lê dema me ev kom ava kir, me karî em milet bidin dora xwe, em tiştekî ji miletê xwe re. pêşkêş bikin, miletê xwe yanî bi şeklekî taybet, bi şeklekî xweş û paqij hemî cihekî kom bikin û hemî bi hev re cihekî bin û darî komê bikin û em me karî em ji ji miletê xwe re dîlana û şanûa û strana û mosîqê muzîkê ji miletê xwe re pêş bikin. Ez dibêjim çêkirina komê di wî wextî de yanî tiştekî gelekî gelekî baş bî. Heta di wî wextî de yanî gelek partiyên me yên mezin nedikarîn bi vê rolê rabin û vê komekî tiştekî welê ava bikin. Ez ji dil û can spasiya her endamekî ku alîkarî di vê komê de kirî ez spasiya we dikim. Pişka û ji mezina wek min gotî koma me 1982 hatiye damezrandin lê Newroza yekemîn me 1983 li Bajîqê kir û ev ez dibêjim min bi rengekî baş bersiva te da. Belê destê te sax bin. Rêzdar Bengîn biryara damezrandina komê gelo biryara partiya bî yan jî biryarek serbixwe bî? Belê keko biryara damezrandina komê ne ya partiya bî bi rastî em grûpek xort me ji cem xwe da û destpêkê jî me got em dixwazin Kom ya Dêrikê bê, mantiqa Dêrikê kom ya hemû partiya bê. Yanî hemû partî ku bikarin alîkariyê bi komê re bikin wê gelek baş ba. Destpêka yanî fikra komê ne ya partiya bî, ne partiya ve girêdayî bî, mecmuek xort bîn û rastî me me bi xwe jî ew imkaniyatê zêde li ba me tune bûn em bikarin komekê ava bikin Xort û keç bi hev re bin. Me bihîst mala rehmetî Ehmedê Seyîd Hemo ewa jî komek ava kiriye bêhtir keç in yê me em xort in. Em çûne li ba wan me bi hev re em me tîfaq kir ser gelek tiştan in û em ê komekê ava bikin kom dûrî partiya bê, dûrî siyasetê bê ya ya milet hemûyî bê. Me heta demekî me bi hev re provat kirin, me gelek tişt hev re derbas kirin. Me dît tariya matarî yanî tiştên partiyan hene wê tevlî bibin. Kom neçû serî. Bi rastî inu em hevdû re bin. Em û Mala Rehmetî Ehmedê Seyîd Hemo em jev cida bûn. Bêhtir em evê komê bila mo bikî şefafiyet biştexilê em bêhtir hevalê partî bûn. Me dît dest nêdî hene wê dixwazin Komê bi aliyê xwe ve bibin. Me rabû em cevce dabûn me me koma xwe de berdewam kir. El Partî piştgiriya me kir. Arîkarî me re kir. Ew jî ne ser mistewa ki em bêjin serê 100% arîkarî me re kir. Bêhtir me bi xwe bi hev dûre tiştê xwe de baz kirin heta aliyê madî ba aliyê stran ban reqs ban tiştê wê ban hemû imkaniyatê me yê zatî bûn rastî. Tariya matayî em derketin Newroza ewil yekemîn em bi rastî partî alîkarî gelek me re kir. û Planin çêbûn bi rastî heta niha jî em hevalê komê em lêborînê xwe ji mala Ehmedê Seyîd Hemo dixwazin em lêborîna ji gelek xortêdî hebûn me re bûn wa ji dev komê berda eger xeletî ji me bê eger xeletî ji wa ba çûn hinek ji wa çûne ber dilovaniya Xwedê rehma Xwedê li wa bê hinek ji wa sax in heya niha jî belkî dengê me bikin û gelek hene belkî em nikaribin navê wa bêjin Em lêborînê xwe ji wan jî dixwazin. Bes bi rastî destpêka damezrandina komê ne, ne siyasî bû û ne ji bo partiya bû. Damezrandina wê ji bo gel bû. Ev bû yanî zêdeyî vê ez dijim tiştê wî tune bû ji komê re. Belê rêzdar Ridwan em nizanim rewşa înternetê li ba te çawa ye ez bikarim pirsê ji te bikim. Dengê me baş tê te? E deng xweş tê. Nizam ce ka dengê min tê wa ya Belê dengê te dengê te gelek baş e. Rêzdar Ridwan. Dengê Ridwan dengê te baş tê. Tu çi dikarî ji me re behsa komê bikî? Dişxwe tiştê. Hevala gotîn ez nabêjim em ê tiştine dî em dikarin lê zêde bikin û em wek gotî silavê me ji hemî bînera û ji we re jî mesela komê wek wa gotî û em tevlî wa keçika bîn û piştî wê re meseleyê wek dibêjê ka em ê tirsa me ser wa bî ji xwe. Û wextê em derkevin me ev kom bi serê xwe bê ka wê ev keçik xwedê nekirî tiştek çêbê kî ber wa de rabê. Yanî xort heta ku werin girtin jî belkî ne wek mesela keçika bê. Vija bî mijara ku ka em nexwe divê partîk hebê ku serweriya vê komê bike bêhtir endamê komê nêrîna wala wextê bî mesela partiya divê em bêhtir dilê me bi aliyê el partî heye û bi rastî keçikê me belkî bêhtir ew nêrîna wa bîn ku bi aliyê çep de bê û ew ji ew bî yanî wek mesela cidabîna me jev û kom berdewam kir û her mezin bî û destpêkê wek xwe çêbî û partî jî piştre alîkarî me kirin alîkarînê baş wek dibêje milet jî yanî ew handana milet ji me re û ew berê dêrkê de ti kom nebîn ew jî hêla ku wek em ji dil û can wek pê keyfxweş bîn û ew kom mezin bî û berdewam kir piştre koma zaroka çêkirin ji xeyrî ya mezina jî komek dî ya zarokên kiçik bre bengîn yek ji wayê ku ew zarok di elma dîlanê ew ferî wek govendê teyt mane kom mesela ahengek bêhtir Newroz bî lê carna jê wek êvara Newroza em diçûn milet dan hev me destpêkê mesen siruda ya wek Tî Kurdî niştîmanî lê dixist ey reqîb. Ewa jî berî wê kom cihê wê li aliyê bajarîqê hinek rêna nobedar binirin boyî ew cih roja dî ku em herin ti tişt nin ti alozî dernekevin û bêhtir wek milet em himbêz kirin û em pêş de çûn û dû wê re jî meselen dî tevlî mesela komê nema bes ew meselê dîlanê û aheng ji bo Newroz hema wek tu bêjê tenê stran û govend bin. Hinkî meselê ino carna jê helbestvana tiştin pêşkêş dikirin. Me hinek şanoyê welê wek tu bêjê sivik ew jî me pêşkêşî milet kirin. Bi rastî wek min te em em bîn nav miletê xwe de ew ew yani em dikarin bijin ew himbêz ji me re heta miletê me ji hemî alî vî bê gotibêje wila bi rengekî hekem bijin partî derbekî ev me me ew xwest û ewa destpêkê belkî net xwestin jî lê bî komek û pêş de çû û bi rastî koma tu dikarî bijê ya el partî yanî di dêrkê de yanî. Ez dikarim vê bijim heke bije pirsnê dî hebin jî em hazir in amade ne ji we re. Gelo ez nizanim mamosta Ridwan hê me re ye an na? Dengê min tê gelo? Ez bare me kerem ke. Kerem ke. Deng dengê me tê we? Belê belê. Tê tê Ha dengê te xweş tê birayê Nîzar. Gelo dengê me heye an na? Deng hebê ez dixwazim vê pirsikî ji Nohat bikim. Gava dî jî min pirs kir lê mixabin înterneta min çû. Niha niha demê pirsekî ji te bikin û pişta te stranekî ji me re bêje. Gelo piştgirtiya niha xorta jî behsê kir bijî ji wa re spas ji bo wa piştgirtiya partiyan di aliyê aborî de ji we re. Yanî Kekê Beşîr jî got destpêkê nebo re bî. Tu dikarî hinekî me bêxê çarçovekî vi rengî de. Belê. Kekê Nizar Piştgirtina we ji aliyê rêxistinan ve. Niha dengê te nayê min nizanim. Dengê min gerek were we ne? Tê tê deng tê. Deng tê. Bi rastî me hez dikir kekê Bengînan, kekê Nizaran, kekê Beşîr bi ser nava bisekinin ji bo keda va xortê ku berê tê de yanî were naskirin û kî bûn. Ez hêvî dikim ku navê yê ku kesê Dîlanê de wekî sala ewilî nema baş tê bîra min wekî Bengîn, Edrîs, Hişyar, Emer Lalê wekî elmuhim bila pişra û bêtiman bikin. Ya doyê strana kekê Azad Feqa we we belav kir belkî we hindekî ji bîr kir ji ber xelelê ev meselê teknîkî ez texmîn dikim helbest ya kekê Ridwan Qursî ye û awaz ya kekê Şevger Mîrza ye eger ez neşaş bim ji bo werê nas yanî werê naskirin. Û pirsyara te kekê Nizar na nexêr. Destpêkê de bi rastî jî weke kekê Bengîn gotî, weke kekê Beşîr jî gotî, me komê îtîmad niyê madî me berdane ser xwe yanî herekî ji me arîkarî dikir komê re yanî îtîmadek zatî bû ne zêde wilê yanî partî bi rastî partî Demokratî Kurdistanê ya Sûriya bi ewilî Kurdî Sûriya ewilî bîr û baweriya me nedihate me bibin tiştek. Ewa didît mecmuek xort in em gihane hevdû. Em ê yanî tiştek em ê nikaribin pêşkêş kin ji milet re. Bes piştî ku me têkilî bi wa keçare kir û em bûn bûn komek û bi rastî dêna xwedanê em ê bine tiştek nû xwedane ber ewa me. Weke kekê Bengîn anî ziman jî bi rastî jî me hindekî me Yani ez dikarim hindekî me me xap me xapandin ew keç. Me xapandin û me xwe ji wa kişandin û me Çi alî de Nuhat? Çi alî de yû xapand? Şerma vê zelal bike. Aliyek me keç keç wextê ku em tevlî wa bûyîn bi rastî keç cem me nebûn. Em xort bûn, mozîkvan bûn bes keç nebûn. Piştî ku em têkilî me bi hevdû re kirin Rewşen, Zozan, Heyfa, Xebat ev her çar keç li aliyê me hatin. Yani ev ha me me eminandin û ev keçê me re bin. Piştî ku me di keçê dî jî bi rastî emane keç keç kêm bûn Perîxan Xweha Bengîn û Noşîn Kerîma Hemê ev jî tevlî me bûn. Mana wê di vê halê de me ket jî eminandin û canibê madî ez wê bariyê de me ew imkaniyatê madî gelkî ji me re ne neqedimandin cil û mil ew ille megrafon belê megrafon ji me re em ê werin ser Nuhat bibore min gotina te birî wek şekir tê stranek ji me re bêje û piştre ez ê vê pirsê ji Edrîs bikim. Hegî interneta min qudî jî bila Edrîs bersivê bide mamoste Edrîs. Edrîs gelo kê bi we re alîkariya alîkariya xerciyê dikir. Ewa niha nuha digotî. Xerciya we, çûn û hatinê we, cil û bergên we, kê alîkariyê we dikir. Niha piştî nuha stranekî bêje, ji kerema xwe bersiva vê pirsê bide kekê Edrîs. Baş. Nuha dikerem ke. Sîrî kim deng baş be. Ya dengê te xweş e hema tu çawa bêjî tu xweş dike Nuhad. Kî min bê Xewnên şeva Kî kuşt kenê Li ser lêva Canê Oy zamano, oy zamano. Pirojane brava. Oy zamano, oy zamano. Dijmin bi xewin şeva Î kuşt kenê li ser nêva Î roja min bêrava Hoy zamano hoy zamano Î roja min bêrava Oy zamano oy zamano. Ez ciwan bûm Tîrkirim jê vê demê te ji bîr kirim Hin birine jor hin jêr kirim Oy zamano oy zamano Hin birine jêr hin jêr kirim Oy zamano oy zamano. Heger dünya bi dünya be fermana serin rabe Ez ê ez bê dijmin nabe Wez ê ez bim dijmin nabe Oy zamano oy zamano oy zamano oy zamano. Belê. Her bijî. Nuhad saeta te xweş, dengê te yê xweş û hunerê te yê xweş te gelek rastî xweş kir. Kurt ev gotinê kê ne? Gotin kê nivîsîne vê helbestê û awazê kî ne? Tenê vê bersivê bide. Ev gotin yê rehmetî Mihemed Xelîl in ji aliyê Maşoqê bû ji awaziyê min in. Me di not û yekê de not û yekê de me tomar kiriye. Belê. Gelek spas te awazê pişî guhortin kiriye tê de saeta te xweş. Kekê Edrîs dîsa dibêjim kê bi we re alîkariya xerciyê dikir çon û hatinê we ji kerema xwe tu bikarî me bêxe di wê çarçovê de. Belê spas kekê Nizar. Wela ev problema teknîkî hişt pirs gelkî dubare bibin. Yani dikarî bêjî xorta hinkî bersiva vê pirsê dan jî lê dîsa jî ez dikarim Heger tu dikarî kurt bikî yani tekrar bikim. Ji xwe em wê merhelê de em gênc bîn. Yani destpêka emrê me bî. Û me wextê me biryar da û kom divê berdewam bibê çi astengî werin pêşiya komê Divê em li ber xwe bidin û em bêjin ev kom berdewam bibê. Û me jî xerciya xwe ji malbatê xwe distandin. Û rewşa aborî di wê demê de yanî ya me teva ne gelkî ew rewşa baş bî. Lê li bîra min e di wê demê de herikî me 50 wereqê Sûrî dan. 50 wereqê Sûrî di wê demê de gelek bî. Gelek bî rast. Teban alîkariya malbatên xwe alîkariya me me ji wa distand. Sala ewilî Me xwe cilikê xwe, pêlavên xwe, tiştên girêdayî komê ve me ji berîka xwe me xerciya xwe ji berîka xwe me da. Heta new des yanî hinkî ber û dawiya salê teqrîben bin sala nû de ber û Newrozê diçû. Ew meselê xîlafatê niha xorta behsê kirîn û kom di aliyê siyasî diçûyî berî Newrozê yanî em û partî teqrîben yanî em gihan sîxetkî in û ew xwe bidin ber alîkariyê û piştgiriya me bikin lê di Newroza wî de ti pêşkêş nekirin ji bo aliyê madî de, aliyê aborî de. Feqet saha Newrozê ji me re teyin kirin û cîhayê Stranbêja wa ew temîn kirin. Lê salê pey re hemî aboriya komê yani aliyê partî xwe dan ber û pêşkêş dikirin, cih ji me re girtin, çûn û hatin. Êdî wa biryar dida wê çi munasebetê em ê komê derêxin û pêşkêş bikin. Gelekî Ev kurtayî. Gelek spas. Kekê Nizar bes rexsata te bê xwezî kekê Edrîs anî Bengîn an Beşîr navê wa gotiba, navê va xorta gotiba. Em ê Nav nav te jî gotin dîsa jî em dikarin yanî nav nav bêjin. Nav yê Pirsa nava rexme heye. Pirsa nava heye. Tamam. Heger heger wî bixwazin bêjî jî ez we nasekinînim. Niha pirs kir xem nake ne mişkile. Hûn dikarin yek ji we kurtasî bêjî jî ez wê pirsê bikim ji we. Vêdê ez ê ez ê pirsekî ji Bengîn bikim. Biborin qusîrê lêborînê xwe dixwazim ji we. Gelo Bengîn vêdê we mefa ji xizneya govendên folklorî yê herêmên dikir yanî we stira we govendin yên yên kevnetor yê folklorê kurdî we di govendê de pêşkêş dikirin? Belê govenda. Belê. Belê belê. Ji xwe bêhtir reqsê me me pêşkêş dikirin reqsê mentiqê bûn, reqsê folklorî bûn. Nê va de reqsek gelek muhim hebû, gelek partiya ji xwe gelek koma pêşkêş kiribû weke koma Mala Hac û tê bîra min xweş. Ew reqseke ya paleyiyê û bêriyê wa melûvana çawa diçin paleyiyê dasa û ew cerê avê keça pîreka av didawa bêhtir reqsê me reqsê folklorî bûn reqsê mentiqî bûn bes me reqsê xwe hinkî me pêş de didan yanî me hinek teğyirat têxistê ji bo saha me re bimînê ji ber reqsên hene divê govend gelek mezin bê reqsê govend gelek mezin Newroza de derê wê dem hûn nikarê govendek mezin çêke weke daweta me reqs ixtîsar dikirin û em bikarin yan kevin miqabilî hev yan jî em pêş de herin paş de werin em hin herekat me zêde dikirin li ser reqsa û govenda. Pirseka nûha jî hebû ser nava ez karim gelek nava jî bêjim mesela. Wasa kurtasî tu bikarî em bêjê baş e. Belê. Mesela me destpêkê wextê me dest pê kirî ez İdrîs Nûhat kak Ebû Şifan Ridwan Şevger Hişyar İdrîs Nûhat behsa wî kir xortek me re hebû Salah jê re digotin ji Qeserdîbê Ehmed Newaf hebû Ferhan Umar Ferhan Sebrî hat me re muşareke kir Xeyyat Cemîl hebû me re muşareke kiriye bi reqsa Azad hevalê dengbêj stranbêjê me hêja Azad bû Emer bû Azad Feqe Emer Feqe Rehmetiyê Mihemedê Hacî Casim bû eva kesê henî bi rastî xwe xweşik dane pêş û xwe bale kir ji komê re heya koma me karî ser bikeve û cihê xwe bigirê û bêhtir milet em şeceandin bi rastî eger milet dora me ev qane ba belkî me nekariba em berdewam bikin an em wê bi ser bikevin. Belê. Belê. Gelekî baş. Baş e ez gelek spasiya te dikim. Ez ê pirsekî ji vê dê mamosta Ridwan li welêt e rastî ez dixwazim pirsekî jê bikim û ji me re stranekî bêjê. Mamosta Ridwan tê amade bê ji stranê re. Dengê min dikî? Ez ê pirsê ji te bikim nîka tê stranê ji me re bêjê. Fermo. Tamam. Pirsa min vê dê gelo di destpêkê de di destpêkê de nêzîkbûna we ji stranên kevnetor re, stranê folklorê herêmê re çawa bî? Gelo we govendê xwe bi wan birêxist kirin yan jî we stran taybet diafirandin ji bo govendên xwe? Nêzîkbûna we ji folklorê herêmê. Birayê Nîzar her du reqa jî me stran jê yê wek bêjin me afirandin ez dikarim hena yekî ji wa bêjim wek ya birayê me Şevger Mîrza Haco Diyar Haco Diyar gelkî yanî wek gotî cihê xwe dilê miletê me de girt û hin jê me yê filkor tê bîra min me stranek dilovaniya Xwedê li ser bê Ebdilkerîmê Mela Emer li Dêrkê ceme hebî ev yê bavê berbendê Simê. Berbend ew jî canik welê hej huner dike. Ez mesela me çûm cem me stranek folklorî cê xwest ew wî gotin dan me û wek dibêje awazê wê vênarê tevnek danî ev yek mesela ez dikarim wek nimûne ez ji te re dibêjim. Û hin stranên tir jî ji xwe govend li ber wa awazê ku me stranê me yê wek dibêje daweta wa hebîn yê ku govendê kurdî li ber dibîn me hinkî jê carna jê saz tenê lê dixist ji bo dîlanê lê carna jê Stran jî hebî û carna strana bi serê xwe jî wek wotî û bi rastî berî niha jî min got ew handana milet ji me re ez tiştin tên bîra min yek ji wa wek ew jî nimûnek ji te re bêjim birayê me Nûhad Şêrger wextî distrandin ew milet gelkî pê wek gotî keyfxweş bî heta dibazîn wa ristikê xwe dikirin sikurê wa de yanî welê bi keyfa wa û dilxweşiya wa. Milet birçiyê va tişta bî belê. Yanî wek min ew stran yê herêmê bîn yê govend li ber dibîn û folklor bî û jê yê me xwe bi xwe bîn yê me endamê komê. Belê. Saeta te xweş. Tê haziriyê oda xwe bike ka tembûra xwe ji me re stran lê bêje ez ê xêrhatina hemî tevaşevan, hemî mêvan, hemî kesê ku pirs kirin Mixabin ji we pirsgirêka înterneta xwe min navê kes ji we nexwend hemî jî ser sera û ser çava bêguman şev ev xeleke bi we roniye bi we bi hêrs e bi coş e ez gelek şad bim ez nikarim nava jî bixwînim gelek nav bihorîne ez lêborînê xwe ji we hemiya dixwazim lê bêguman em dil û can xêrhatina we hemiya dikin belê. Kerem ke mamoste hêja. Em hêvî dikin bes hema deng wek gotî baş be. Tu li Dêrikê yî çi be kêmasî ne mişkil e. Tevnek danî nar heynar nara min Vê narê tevnek danî cem heycan berxa min Avde avde hilanî nar heynar nara min Avde avde hilanî cem heycan berxa min Nexşê kurdal serdanî nar heynar nara min Nexşê kurdal serdanî can heycan berxa min. Narê tevne Kristo nar hey nar nara min Narê tevne Kristo can hey can berxamin Avde avde versto nar hey nar nara min Nexşê kurdal serxisto can hey can berxamin. Nara min sîse nar hey nar nara min kem ber zêrê bedlîse nar dun nara min Paşa ra bijî bedlîse nar hey nar nara. min Jara bêjê bedilîse can hey can berxa min Vê narê tevnek danî nar hey nar nara min Avde avde hillanî can hey can berxa min Neqşê Kurda li ser danî nar hey nar nara min Neqşê Kurda li ser danî can hey can berxa min. Hêjayê gotinê ye di vê derî vê teng de înterneta zeîf mamosta Ebdalxan bi rêva bir ez gelek gelek spasiya wî dikim. Spasiya hemî mêvanê ku tevlî me dibin navê we mixabin min gotî ez nabêjim lê hemî jî ser sera û ser çava hatin bi we em şa û ronî dibin. Vê dê kekê Beşîr biborin. Tu wekî tê zanîn Tu hîmek yê bingehîn yê komê bî. Yanî kevirek yê esas, hîmek yê bingehîn yê komê bî. Te tenê ne tenê pêşkêşvanî dikir lê belê te organîze komê hemiyê dikir. Tu pê mijûl dibî. Gelo tu çawa dikarî wisa bi kurtasî ji me re vê bêxê di şîrove bikî ji me re, ji milet re, temaşevan re? Belê, spasiya te dikim birayê Nîzar Ebu Omer. Belê. Wek anî ziman bi rastî wek te gotî min yanî min zehmetîkî zehmetî gelek dikêşa heta yanî no insanek niha te vê vê bernamêja ha pêşkêş dikî belkî em 4-5 insan Tê va ev dikî yanî vê bernamejê teqdîm dikî tê zehmetîkî zor dibînî. Lê ka bîne ber çavê xwe însanekî weke min yanî vê komek teqrîben sih heta 40 insana tê de hebîn. Were vî razî vî razî bike evê bixeydê evê bêjê nû me ev cih navê evê bêjê nawla me eva henê navê ev ev keçika heye bêjin ez nakirim destî vî ye henê de çima el pêşiyê me çima el paşim çima cihê min nevê de ye çima cihê min nexweş e rastî min gelek min gelek zehmetî didît û hevalê me yê komî jî rastî gelek alîkar bîn û em hemî hev re alîkar bîn Yani me zehmetîkî zor zor didî heta nîvê şevê em diman prova de û armanca me û hedefa me ku em tiştekî baş pêş bikin ji miletê xwe re ji cemawerê xwe re û yanî ji berî Newrozê xaseten ji beriya Newroz werê me gelek zehmetî me zehmetî didîtan min mala çêkirin malê camêra me çêkirin malê xwe ji me re vedikirin gelek welatiyê me gelek mirovê me kesên me malê xwe ji me re vedikirin em çûn cem ma me provê xwe çêdikirin heta koma me piçekî yanî ser lingê xwe sekinî û nîka me yanî me nîka partiyê ji me re cihekî dî taybet dît me li wê provê xwe çêdikirin. Bi rastî me zehmetekî yanî zor zor dît lê ez bêjim yanî belkî bêjim ev însanê henê wesfê xwe didê aşt xwe nav xwedê navekî çêkê lê ez dibêjim tişta me pêşkêş kirî di wî wextî de û zehmetiyên me dikişandin ev tiştekî ez dibêjim lazim yani ne her ne her kes karî vê tiştê vê tiştê bike. Deng nîne Nizar. Deng nîne. Dengê Nizar nîne. Deng nayê, deng nayê. Kak Nizar deng tune, dengê te nayê. Jê re binivîsin, binivîsin. Me jê re nivîsî. Kak Nizar dengê te tune. Tamam ber, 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 berdewam bikin, berdewam bikin heta kek nizar ew bikin. Hinek ji we baxê bin. Baş ez ê ez ê baxêvim hinekî heta dengê Nizar Baş e dîsanê şevşad bê diyar e ku em îşev ne bextewer in. Pirsgirêkekî gelek nexweş xwe didê rû li cem birayê me Nîzar. Em ê bi êkdore guhdarî klîbekî bikin ya rêzdar Nîhat heta hingî belkî înşallah ew pirsgirêk çareser bibe. Ji dûrbûna te bûme jar yarê tu kanî Çavlêrê me we şêrînê me hêj dilmayî Ji dûrbûna te bûme jar yarê tu kanî Çavlêrê me we şêrînê me hêj dilmayî Yara min, cana min, yara min, cana min, can, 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 canê were, can, can, canê were. Bûy, bûy, bûy de were, bûy, bûy. Ser mêlak te şeydane evîn Ez dildar bûme delala şîrîn Ji ber mêlak te şeydane evîn Boy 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 dêwere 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 Nizanim mixabin hîn çareser nebiye pirsgirêka înternetê cem hevalê me Nîzar. Rêzdar Beşîr Feqe dema te navê dildarî dît bi hindekî bîranînê te nûjen bîn. Ez ê hinek dîmen yê koma biratî bînim li ser ekranê ê bikarî ji min re navê wav bêjî. Belê. Ez ê hinek dîmen bînim. Kerem ke. Ez nizanim dîmen ji cem te ve safî ne? Belê e. Ne cem min xuya ne belê. Ez navê ji te re bêjim belê eva pêşiyê Kerîme Te nava heme bi şekil an bêjim an. Belê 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 e. Belê ez ê ji alî çepê dest pê bikim. Hey, Heyfa ye, Kerîme ye, Heyfa ye, Perîxan e, Xebat e, Kerîma ye, Rewşen e, Zozê ye û Maşallah ye. Belê ez ê hewldanê bidim hinek dîmenê dîtir jî bînim. Belê. Belkî di heta di wê demê de pirsgirêka rêzdar Nîzar çareser bibe. Dîmen ji te ve safî ne? Dîmen gelê baş e. Ev em ka birader Ridwan e. Mamosta Şêvger e, mamosta Nîhad e û ew jî bi rastî ez ne derbekvan im. Em ji xwe re çûbîn seyranekê em dî werê. Min jî alîkariya kir min derbekê dida. Evên he? Evên he ev dîmenên henê ez bêjim vê salê ez ne bi komê re bîm. Ev ev Newroza Helêq e lê navê we Eger baş li bîra te nayên, eger baş li bîra te nayên, rêzdar Bengîn eger bikarê ji me re wa bi nav bike. Baş ez ê bêjim destpêkê. Ez bêjim belê ez karim bêjim te. Beşîr ez ez ê bêjim destpêkê ya ewil Kerîma Hemê. Belê. Xeyat Cemîl, Heyfa, İdrîs, Perîxan, Ehmed Newaf, Rewşen ez im, Bengîniyê dawî. Belê. Gelo gelo dengê min tê we di vê haletê de ne? Mamosta Nîzar dengê te zelal e. Gelekî baş e. Dika ji me re vê behsa vî dîmenî jî bikin kekê Ridwan, mamosta Ridwan ev çi ye? Ev divê vê wêneyê heda kî ne? Ji kerema xwe bi nav bike wa. Bila mamosta Ridwan vê bersivê bide. Tu wêne dibînî ane? Nîzar em carna derketin wek seyrana jî û Belê. Wek dibêje cejna karkera ev em çûn mesen carna jî endî were taban ev suret yê rûniştî ji aliyê rastê ve nuha de nuha dê Hecî Diya û yê navbera min û wî de ev dûv wî re Şêvger Mîrza û ez im ji xwe li ser Cimbişê Ridwan Xursî û yê tenişta me de Beşîr yê hevalê me Hişyar Beşîr Ebdullah Feqa. Em ji xwe te bi vê wêneyê te tiştek dî anî bîra min. Em carkî me Newrozekî ne em tenê jî bîn bi rastî em li Emdîwerê û wê salê rehma Xwedê lê bê hunermendê me mezin Muhemed Şêxo û pêre ew Yusuf Berazî jî hatibî. Em jî em ê bas em ê basa vê tiştê bikin. Gelek kom hebû. Gelek baş e. Bîra min tê belê. Tu xilas mamosta Ridwan? Kerem ke. Belê. Ez ê pirskî li vir ji mamosta Edrîs bikim. Kekê Edrîs di pirsek vê de tu xwe tînê xwe tînê meydanê di dibêje mebesta we ji bi wê arîkar malbatê ku bi we re alîkar nizanim ev pirs hatiye kirin na malbatê ku bi we re alîkar bûyîn wî wextî wa dema de gelo hûn dikarin nav bikin navê wan malbata bêjin bû mafê wan ê wan dakirin heger we behs nekiribê ha. Belê kak Beşîr hinkî behsê kir lê em dikarin dîse yanî Dika sera here tu bikarî behsa hemiya nekir em ê dîse behsa wa bikin. Ji xwe me got destpêkê provayê me li Qijlê dibîn sekena eskerî peyre li mala Ehmedê Seyîd Hemo mala Gêlanî em spasiya wan dikin. Mala hevalê Beşîr Abdulayê Feqe Hesen li mala hevalê me Bengîn Îsivê Eqûb û li mala Reşûyê mala Ebû Xencer Reşîd û li mala Mustûyê Qesab. Taban divê ho li vê derê spasiyê xelkên wa re, zarokên wa re ji ber ew ên dî bêtirê wa çûne rehmetê rehma Xwedê li wa bê. Bi rastî yanî rewşa wa yanî ne gelkî baş bû. Meselen Wek nemûne mala Beşîr du ode û salonek ya wa hebî, odek ya xwe dan me demek dirêj me tê de xebatê xwe dikirin. Mala rehmetî Îzvê Eqûb Welê cihê rêzê û teqdîrê ne, ev malbatê hinê piştgiriya komê kirin û hiştin kom berdewam bibê, ev ji bîra me naçê û rola wan mezin bî di wê demê de, demkî xelk ditirsa behsa yanî kurdiyê va meselê hinê bikê. Yanî yek ne welatperwer biya û welatparêz biya ne dikaribê vî karî bike. Edrîs navek camêrekî tinê li ber çavê min de ket Ehmed Yûsif ez neşaş bim bêje Allah yerhem Hesen Silo lem yetim zikr ismehu ev camêr min nas nekir. Gelo kî ji we Hesen Silo ew mere ew mere şanoyê de bî me yanî Rast e rehma Xwedê lê bê ew wî jî karin ser mesela şanoyê jî yanî axêvin heger Na na ji kerema we ez dixwazim wî pirsê min bersivê hemiya nedin çunkî min pirs amade kirine Edrîs bibore tu ji wê mesela malbata xilas bî. Temam ber ew şano me re beşdar bî. Tamam. Belê. Tu ji malbata xilas bî an na min digot te birî an na. Te behsa malbata hemiya kir. Malbat ez bawer im yê yê arîkariya me kirî ev bî. Eger min hinek ji bîr kiribin a mala Ehmedê Hesen jî min ji bîra kir. Me çend roj kî wê de jî prova kirin. Em dî ser vê dê bi navê xwe bi navê hevalê xwe spasiya wan malbata dikin. Texsîr nekirin ji bo komê û yanî piştgirîkî baş kirin. Baş e. Nuha em te dereng mane. Ez ê vê pirsê ji Kekê Beşîr bikim. Gelo Kekê Beşîr we çi astengî di misogirina keçikan ji bo komê re? We çi astengî di misogirina we ango temîna we? We çi zehmetî di wê civata me hingî wê wextî de didîtin? Çimkî tu rêberê komê bî wî çaxê. Temîna çi? Misogirina keçika ya qîzika ya keça. We çi zehmetî nadidîtin? An belê. Belê belê belê. Ji xwe zehmetiya me ya herî mezin keçikavî. Belê. Ez ji te re bêjim wek nimûne ji mala Feqa Hesen mala mala me yanî mala Feqa Hesen em pênc endam di firqê de bîn. Du ji wan keçik bîn, Rewşen û Zozan. Dêca heta me heta yanî heta me mamê xwe Seîd qane kir ve her du keçika bidê me rastî me ew yanî em qenciya wî ji bîr nakim rehma Xwedê lê bê. Lê mesele temîna keçika wî wextî de Ebu Omer gelekî gelekî zehmet bî. Em diçûn meselen keçike keçikê xwe dixwest keçikê xwe dixwest lê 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 dêbavê nedixwestin. Digotin o ma çawa keça me wê herê bikeve firqa de wê bireqsê wê niza çi bikê wê heta nîvê şevê bimînê tedrîba de golana wê çawa vegerê malê ev astengî me gelek dîtin. Lê wek gelek malbatên malbatên welatparêz hebîn weke mala weke mala Yîzvê Yaqûb weke mala mesela xebatê keça Ehmedê Mirov heyfa ewa hemî yanî bavê Miryem ewa gotin okê keçê me em keçê xwe teslîmê we dikin mişkile cem wan nebîn yanî temîna keçika yanî pirsgirê Ev pirsgirêk temîna keçika pirsgirêkekî gelek mezin bî. Mel ilm keçika bi xwe yanî ku keçik bi destê xwe de ban, keçik wê gelek tevlî komê biban, belkî wê bi sedan tevlî biban, yanî wê kom wê kom gelekî meztir jî biba. Yanî ev pirsgirêka me bidin pirsgirêka me di alê xwe de nebî bes ya keçika piçekî me Gelek baş. Yanî pirsgirêk hebî zehmet gelekî zehmetî dikêşa. Belê. Gelek spas ji bo te. Ji xwe civata me de wê jî pirsek dî me heye ez ê pirsê bikim piştî wê di wê serdemê de di wê merhelê de misogirina jina di wê civata me de rastî jî xasete keçên ciwan û keçên sûtar di wê wextî de rastî zor bî dîsa ji welatparêziya xwe miletê me pêşkêş dikir. Nuha Tu piştî derbasbûna bêhtirî sê deh salan ango bêhtirî 35 şeş sala hegir kêmtir zêdetir ez dibêjim derbas bûyîn ser vê komê re. Xebatên wê komê li gorî çavên te yê hunerî yê ku îro mirov li paş xwe binêrê beriya wan 35 sala heger bêhtir bi çavê hunera îro tu lê binêrê gelo tu dikarî çawa bipîvî wê hunerê Karê hunerî yê ku komê pêşkêş dikir di merhela xwe de, serdema xwe de. Kekê Nizar ji beriya ji beriya yanî bes hema deqekî zêde bide min bo çend xalek bo hene belkî nehatine bîra Baş e. Kekê Şivan anî ziman Kekê Şivan bavê Şivan Kekê Ridwan anî ziman û stranê folklorî ji camêrna distan bi rastî Yanî ez jî min stran nê filiklorî ez diçûm cem meta xwe rehma Xwedê lê bê diya Bengîn Fatma Hisên diya Pêrzad me cê distan ev xale ya doyê zehmetiya keça gilkî hebû yanî heta ku em piştî ku ci dabûn ji keçikê mala mala kêlanî xortna hol de û xwê xwe kirine tê de bi rastî yanî Bengîn Ço xwe xwe Berîxan anî û û Kerîma Hemê jî ez texmîn dikim anî. Yanî gelkî zehmetî hebû Bexdamê çon ev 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 yanî ev kar kir. Ya sê Hesen Silo sala doyê Hesen Silo rehma Xwedê lê bê ji beriya demekî ço ser dilovaniya xwe li Almanya stran stazê me bû. Stazê me bû Bi rastî insanekî gilkî netewî bû. Ilhah kire li me got ez ê tevlî komê bûn me got nê me got yê nû tu mamosteyî mumkin e tu werî fesilkirin. Yani dêna xwe bide vê xalê. Got bila me fesil bikin ez ê bikim me got. Û me'l ilm yani muîlê malbata xwe bû ev camêr. Û kete di komê de sala sala doyê bû. Muzîk me re lêda bi sazê dida û şanoyê de jî alîkarî kir û ji bîr nekin kurekê mala Nicim hebû ew jî muzîkvan bû navî Mihemed digotin Ehmed Newaf yê hevalê min yê giziyaret û xweha wî me hez dikir Bengîn û Edrîs û Beşîr basa keçikê kiçkok û zarokê kiçkok jî navê wan bînina ziman bi rastî nanîna ziman ez vê holê dima we ez vê Hêlmî gawa be. Nuqta sê bi rastî camêrin hebûn hevalê partî bes gilkî alîkarî me re dikir. Yek ji wa rehmetiyê Ebû Qehreman. Ebû Qehreman bi rastî xebatê gilkî mezin neqaba komê û me de dikir. Şêrzad birayê Bengîn, kekê mamoste Şêrzad. Xelîl Yaqûb bû, Ebû Dijwar Elî Brahîm ez texmîn dikim yê Qeserdî bê, evê hatêne bîra min ava alîkarî. Kerîm Nadir. Belê? Me got Abdkerîm Nadir, Ednan Beşîr ew hemî Abdkerîm Nadir, ne me got Xelîl Yaqûb Abdkerîm Nadir û ji bîr nekin yê ku camêrê ne hevalê partî jî bû bes ser ya me mewledê kerebê sekinî Beşîr Rişad. Ser sekinî. Na, belê. Rast e. Pirsa te te gotî te kerem kirî kekê Nizar bi rastî jî gorî wî wextî yanî teqrîben 40 sala hingî Erê belkî ew nedic yanî ew kom zahîre bû. Erebî dibêjin zahîre yanî di 82 a de wextê ku em baş tînê bîra xwe mantîqa hê mantîqa tabakê eşaîrî bû qebaîlî bû adat û teqalîdê wê hindekî wilê girtî bû. Bi rastî mozîka wê niha lê fikirim gorî wî wextî mozîka wê gorî wî wextê tiştek îbda yanî tiştek taybetî me dida. Erê belkî ne imkaniyat ne weke niha bûn ew imkaniyat ew mozîk ne wekî niha bê bes gorî wî wextê eger moteqîma wê dikê bi rastî çi xortê ku di ava arê aliyê muzîkê de çi Şevger bê, çi Ridwan bê, çi ez bim, çi Semîr bê derbekê dida an kekê Mistefa bavê Alo Menanî ziman ew jî tê de bû bi rastî jî her yekî ji wa îbda cem xwe dikir gorî imkaniyatê xwe. Belê. Belê. Gelek spas ji bo te. Nizanim Kekê Emer Feqe niha hatiye nehatiye min jê re nivîsî. Kekê Emer Feqe min ji bîr kir. Kekê Emer jî tê li muzîkê de. Belê nizanim niha ji bo ez bawerim ji bo tevlî me bê ez ê li vir pirsekî ji mamosta Ridwan bikim ji bo hê înterneta wî qut nebî wek ya min. Kekê Ridwan babê Mihemed tu wek dibêjin çend salan koma we berdewam kir. Di wan salan de alîkarî li gorî xwestekên we bîn aliyê hunerî, aliyê enstrumenta we. Çend sala koma we man û gelo endamên we li gorî kêfa we bîn, li gorî xwesteka we bîn. Branî Zar dizanê kom hin ji me diçûn hin dihatin cihê wa digirtin. Hema ez yek jê mesin her du salê wek gotî destpêkê me çêkirî kom bi ware bîm û piştî wê re Ji ber mesen xwendina me hebî min jî min zimanê erebî û wêjeyên wî zimanê me dixwendin. Hevalê me yê ku bi dernave çûn şixul û piştre yê derketîn ji dernê dî ji herêmê derketîn. Lê ew kom ma û kom mezin bî û hinê Dî şûna me girtin û heta navê komê jî belkî hat guhertin lê kom ma yanî ne ku kom çû. Lê yê destpêkê wek gotî me wextê çêkirî û ya tişta baş ino me piştî wê re mesen ya zaroka jî çêkir. Ew tiştek bi rastî wê jî cihê xwe di dilê milet de girt. Lê piştî em çûn kom nego Rastî em hinek jê gelkî dûr ketin herekî bi derkî ve çû bes hinkê dî dihatin cihê xwe û kom ma. Yani wek dibêjin nifşek çû nifşek dî hat. Belê. Ez dikarim vê bêjim. Her bijî. Hin hevalên me şûn me re wek ahna em bêjin birayê me Beşîr ew pêşkêşvan bî piştre camêrnê dîn bîn Wek ez dibêjim Smaîl Botanî Smaîlê me ye Emerê Le'lê ew bî pêşkişvanê wê komê piştî ku em hinek wek min te meselê heke kar bîn heke xwendin bîn dûr ketîn ji ber ku me kom ne komek wek dibêje wila wek fermî bî me wek xwest û kom çêbî û ew kom ma lê tişta xweş wek bî du kom yek ya mezina û yek ya zaroka. Belê. Ez vê dikarim. Nifşê nû Bila heke hevalê Her bijî sera. dî jî bêjin. Gelek gelek spasiya te dikim. Bi rastî gelek baş bî. Wextê me bero da hêdî di bero dawî diçe dixwazim pirsê we jî piçkî serhed da bidinê. Bi wisa gotinên qelew û gotinên dewlemend bin çêtir e ji bo ku em feydê ji dema xwe bibînin. Li vê dê Bengîn, kekê Bengîn we we hêjmara hêjmara endamên koma govendê we li ber çava danîbî. Gelo wekû klasîk dibêjin ji 80 bin heta 10 yan 12 bin. Yan jî sînorê we tune bî ji hêjmarê re. Tu bikaribî ji kerema xwe bersiva vê bide wisa bi zelalî. Kerem ke. Endamên koma govendê. Belê belê. Endamê koma govendê me bi rastî me plan nekiribû wê çend bin. Bes me meyzan wê imkaniyatê me çiqa hebin. Yani heta kî derecê. Na destpêkê wextê em û mala Ehmedê Sîd Hema em jevci dabûn keçik ji me kêm ketin. Heta hin xor jî ji me kêm ketin. Meselen Ehmed Newaf vê taliyê hat. Meselen Cemîl, Cemîlê Xeyat, Ferhan ew vê taliya hatin. Xort zêde kirin li ba me, keç kêm bûn. Rastî heta me keç dane hevdu, mesela em çûn keçeka Miryem jê re digotin ya ya biraziya Saz Xalid Sofî me anî me. Me çend keçnê dî dane me peyda kirin yanî bi rastî camê re dêwbavê wa Bi rihekî welatparêzî keçê xwe teslîmî firqê dikin, bawerî bi wê komê tanîn heya danîn. Bes jimar in û em plan bikin çend bi çenda bê ew li ba me tune bû. Gelek endamê reqsê yê komê geleka ji wa muşareket şanoa de dikir. Gelek yanî ew bi xwe him reqsvan bûn him şano jî dixedimandin. Bes em bêjin planek bû lê hebê in û divê çend bi çenda bê bi rastî ew li ba me tune bû. Sînor tune bî. Gelkî baş e. Saeta te xweş. Ez ê kekê Edrîs ez ê pirsê ji te bikim gava dî te dixwest behsê bikê min tu birî min nehişti temam bikê. Ev em gihane wê pirsê. Tu bikaribî wek me gotîn li gorî wext tu bikaribî bersivekî wisa xweş û kurt bidê. Destpêka wan salên heştiyan de helwesta xelkê Çi bî ku dema keçên xwe yanî mewqifê xelkê çi bî, helwesta xelkê çi bî ku dema keçên xwe yên sûtar yên destpêka emrê xwe de rê dikirin nava komê, gelo hezkirina wa, gelo ji hezkirin û birçîbûna aliyê nete wan ya netewî dihat, birçiyê netewa xwe bî dixwestin xizmetekî netewî bikin, ji ber ku civata kurd wî çaxê yan jî civata kurd vekirî bî, ne ne civatekî kevneperest ango mihafiz bî. Ji hezkirina netewî an jî sedem çi bî kerem ke. Spas ser vê pirsê. Baweriya min de di taybetmendiyê wan malbata hebîn ew ê keçê xwe didan. Ya yekê însan yanî welatparêz bîn, kurdperwer bîn. Ya di duwê malbatnê pêşketî bîn, bajarî bîn, medenî bîn, şehristanî jê mo hebî. Yanî di wê demê de Meselen ew malbatên hinê keçikên wa di zankoa de dixwendin. Li wê dema ku yeka bîn keçikê di zankoa de dixwendin. Yanî gelek malbat hebîn welatparêz bîn lê wek muhafiz tatin naskirin. Ew fidekarî cem wan nebî. Lê dema va malbatên hinê keçê xwe dan ew bî dafiek Malbatî jî. Yanî peya sala di duê hinkî dî jî zarokê xwe dan. Ew fidekarîk mezin bî û rolek mezin lê ji bo ew dexta li ser pîrekê rabe yanî. Hêşt gelek malbat zarokê xwe bidin bê tirs ji ber dîtin û ev xelkê di vê koma hinê de însanê welatparêz in, dixwazin tişkî ji miletê xwe re pêşkêş bikin û salên bêtir hîn bêtir xelk bî. Welê bi kurtayî em naxwazin weqet diçê û gelek pirs serê me de hene me nebersivandin henî. Gelek spasiya te dikim mala te ava bersiva te rastî xweş û kurt bî. Ez gelek spasiya nuha tu dikarî ji me re stranekî amade bikî yan ez pirsek jî Beşîr bikim. Me gelek pirs kirin stranê me kêm in. Û dîsa heta ez ê xêratina mêvana bikim tu bikarî tembûra xwe amade bikî ji me re stranekî ji temaşevana re bêje. Gelek spas ji bo van camêr û xanim û mamoste û rêzdarên tevlî me bûyîn hemî jî ser sera ser çava hatin. Wek me gotî ji destpêkê heta niha min tu nav negotin rastî belkî gelek ji we pirs jî kirin me bersiva pirsê we jî nedan ji ber pirsgirêkên di aliyê înternetê min re derketin. Ez dîsa lêborîna dixwazim û ser sera û ser çava hatin bêguman bernameya we ye bi we jî ronî ye. Belê kerem ke Mamosta me me navek ji bîr kir me navek ji bîr kir rolek ya wî jî hebî salên pey re Ehmed Heskê ew jî salkî bî pêşkêşvanê komê û pey re berdewam nekir. Belê. Mala te ava. Baş e nav hingî bêne bîra we hîn bêjin baş e. Kerem kin. Enza deng baş a no tê ku dibêjim. Gelekî xweş e, gelekî xweş e. Divim bijim mîna berê Hêja zeman dervegerê Divim bijim mîna berê Hêja zeman dervegerê Evî ji pê tagirî emrê borî navegerê Evî ji pê tagirî Emrê borî navegerê Evî ji pê tagirî emr borî navegerê Evî ji pê tagirî emr borî navegerê. Gelek wekem evîndar bûm di vê rê de birîndar bûm gelek wekem mevîndar di vê rê de birîndar bûm ew bêyara xweşa nebû winda bû li min ew şopûrê ew bêyara xweşa nebû winda bû li min ew şopûrê ew bêyara xweşa nebû winda bû li min ew şopûrê ew bêyara xweşa nebû winda bû li min ew şopûrê. Hêviya min ji bayê sibê li min vegerê sor li bê. Hêviya min ji bayê sibê li min vegerê sor li bê. Bela felek emrên bibê bi keyf û xweşî yerim gorî. Bela zeman emrên bibê keyf û xweşî yerim gorî. Bela felek rehim bibê keyf û xweşî yerim gorî. Bela felek rehim bibê keyf û xweşî herim gorî. Wey her bijî. Ev strana daîmen ez ji te dixwazim her tim ew e. Mara te ava. Gelek gelek xweş bî. Nuha bi kurtasî strana ku berî niha klîpa xwe ew stran te çawa amade kir bi kurtasî sere bore. Kê alî dikare te klîp çêkir? Muzîka we kerem ke. Muzîka wê bi rastî camêreke ji dibêjin Abbasê Şemarî muzîkvan e, însanekî gelekî jêhatî yanî bi rengeke qedîmî xwendiye. Helbest yê te ne û awaz xwe min in. Bi rastî bi rengekî yanî klîp min û te çêkiriye. Te çêkiriye, te çêkiriye. Yani malîtî wile çî bû min gelek baş çêkiriye. Em ê Xwedê Xwedê saxlemiyê bide me di demê pêş de em ê mihta em ê pêdiviya me bi te çêbê ji bo tu ji me re klîbna çêkî. Mala te ava destê te sax be. Kekê Beşîr ji bo wextê me dîsa dibêjim axaftinê me dirêj nebe min bero dawî ne bêje hema. Tu li vê dê wekî tu tu serboriyê te tune bî ango tu tecribê te tune bî di pêşkêşvaniyê ve berê û tu wisa em bêjin yekser tu derketî pêşiya heqa cemawerek mezin û û bi hêz tu derketî bi coşek xweş rastî wî wextî û te te ew erkê ser milê xwe te pêk anî wê coşa germ û te aliyê dîtir de jiyê pirsê te organîze heqa xort û keç te gava dî bersiv veda xort û keç û law û û û pirsgirêkê wa û derd û kulê wan jî te hemî danî ser kelmilê xwe. Te çawa bê serborî bê tecribe te karî vî erkî rabê û wî barê giran hilgirê. Kerema xwe bi kurtasî heriye. Belê. Te te destê xwe danî ser birînê. Ez kurt û kurmancî ji te re bêjim, bi kurt kurmancî ya bêjim muxtasar mufîd. Belê, baş e. Wextê wextê insan bixwazê tişta bivê bike. Belê. Ev tiştevalî jê re nabe. Û xasatan wextê insan bixwazê tiştekî ji miletê xwe re bike, ji miletê xwe re pêşkêş bike. Min ev tiştên henê hatînan ber çavê xwe bi rengekî gelek baş û min gelek yanî qîmet dida vê tiştê. Min ji xwe re digoya ez ê tiştekî pêşkêş bikim Yanî kesek ji zikê ciya xwe derneketiye, nebûye muzî û nebûye reîsê firqa û nebûye pêşkêşê programa an firqa. Me tecribe bî û em ketin tê de û me xwe şidand û bi alîkariya hevala, bi alîkariya dosta ez dibêjim me tiştekî baş pêşkêş kir û her wiha ji ber îdara komê jî yanî xort hemî bi me re alîkar bîn, texsîrî nekirin, çi pirsgirêk heban yanî bi min re alîkar bin, çi Bengîn bê, Îdrîs bê, Nîhad bê, ji xwe Nîhad û Şêvger ew pêtir îxtîsasê wa muzîk bî, çêkira strana bî. Lê Bengîn û Îdrîs û Emer û Azad û malbata me, malbata feqe bi şekil yanî bi şekil am hemî alîkar bîn û ez şeceandim digotan kerem ke tê tê bikarî vî barî hilgirî û tê bikarî pêşkêş bikî û ez dibêjim me yanî gor wî wextî me tiştekî baş pêşkêş kir û ez dibêjim miletê me ji me Razî bî û me tiştek baş wî wextî yanî ev dibêje ev 39 sal e teqrîben me tiştekî baş nîşan miletê xwe kir û Bêguman encam jî xuya ye. Em cê em cê baweriya wan. Belê encam jî xuya ye û bêguman wextê keda we tune biye niha jî ev pirsên he û ewqa temaşevanê herêmê yan jî temaşevana guhdar nakin. Bêguman ez ê Heger yek deqîqe mecala te hebe ji bo xortin dixwazin ku bi navê zaroka bêjin. Çend caran min got Newroz Newroz bû, Gulê xwe Ehmed Newaf bû, keçikek hebû navê Şerîfa Hacî bû, keçikeka dî hebû navê wê Emîne Feqe bû û keçikek jê re digotin Heyat û maşa Allah Mela Seîd ez texmîn dikim. Ev keçik bû. Belê. Heyat tiştê ez texmîn dikim li Almanyayê. Ji hete navê navê kur zaroka yê kurik werne bîra xorta zêvî kim ku navê wa jî bêjin. Baş e destê te sax be. Vir da ez ê pirsekî ji bavê Mihemed bikim kekê Ridwan û tu bikarî ji me re stranekî dî bêje yan jî perçeyekî muzîkê bêje tu amade yî tê bikarî an na? Rastî muzîka te ji dêrika hem ku germiyek tê de heye. Kerem ke. Tê bikaribe Xema tu dixwaze biranî zar em stranekî herêma me bêjin. Ez ê pirsekî ji te bikim tu karî bersiva û stranê tu çi bêjî tu azad î. Tu çi gelo pêşwaziya pêşwaziya wî wextî rola te di komê de ji bilî muzîkê çi bî? Min dixwaz vê pirsê ji te bikim. Ji bilî muzîkê rola te di komê de bişindî hebî? Yê me bêhtir bi rastî di aliyê muzîkê de bî ez û Birê Nûhad û Şevger û ewa her du ka jî carna belkî distran car kêm me mesen belkî wek gotî parçe hozana gotiba û yê yanî ez wek nabijim te wala ya me ew karê mezin me nekiriye lê em sazvanê wek dibêjê wê komê bî. Belê saet xweş kerem ke. Tu çi bêjî tu azad î. Em dengê cumbişa te bê me em şad ibin. Bes hema hev gotina taliyê em bêjin. Bêje çi bêjî azad î. Çawa çi bî hin ji me wek aniha birayê Nûhad Birayê Şêvger wek man hunermend yê ku saz û awaz yê min min ji aliyê gotina ve hin stran welê dan hevalna ev aliyê hunerî û spasiya we dikim. Her bijî ji te re. Hêvî me tu berdewam bê afirandina helbestê û strana. Belê. Sağ ol. Fermo. Em ê stranek ya me û her demî di govendê me û şahiyê me de dihat gotin em ê hema heynarîn pêşkêş bikin. Belê. Hey narîn hey narîn hey narîn hey narîn hey narîn hey narîn delalê narîka çiyayî hey narîn hey narîn delala çiyayî hela Bibore cem here me bêjin. Wey destê te sax be her bijî. Ya me me dixwest bêhtir Gelek. rastî birayê me Nûhat bistrînê û ew ew em wî dibînin hunermendê xwe ya me hema wek Belê. me jî wek gotî hevbeşî yan bêhtir bi rastî belkî carna awaz û heke gotina deynim ez ne stranbêjim bi rastî. Belê. Bijî ji te re me jî Lê bi rastî em hunermendê me yani yê ku em pê xweşim serfiraz birayê me nuha de û em li hêviya Ebu Ömer karin tiştekî bes yê ku li cem û li ser de rûniştî. Belê. İnşallah. Kekê kekê Beşîr tu dixwaze tiştek bêjî kerem ke. Ebu Ömer bes taqî taqîben ji ser şevaliya Ebu Muhammed Ridwan Belê. Digo got ez ne tiştek bîm firqê de bes ez muzîkjen bîm. Lê ez dibêjim hûn esasî bîn tu û Nîhat û Şêvger. Ji ber ku çi firqe bê, çi kom bê, bê muzîk mirî ye. Ti qîmetê wê komê nîne wextê muzîk pê re nebê. Rast e. Bêguman. Bila me dixwest ez xwe bes vê tiştê bêjim yanî. Gelek baş bi te got. Yanî mebesta min çi ye? Yanî komê hemî hevdu dikemiland. Yani yê reqsê muzîk kemilandin yê muzîkê yê reqsê dikemilandin û yê şanoyê û hakeza. Belê. Yani Saada te xweş. Kemilandin. Bes min dixwest were eşkere. Gelek baş bî. Gelek baş bî te ev te bêhtir got. Çingî wek te kerem kirî wek em zanin hunermendê me hêja jî Şevger û Nûhat û Kekê Ridwan Keda wan gelek xuya ye belkî ji ber ji bilî wan jî hene haya min jê nîne. Ala kulî hal gelek spasiya te dikim ser çi kur û halê heyî de. Ez dixwazim pirsekî di vê de ser şanoyê bikim Mij Edrîs. Em ê vê bixin pirsa dawiyê û dawiyê her yekî ji we gotinekî ji me re dawiyê gotina dawiyê bêje her pêncê. Her hûn her pênc. Edrîs we giringiyek di avakirina koma şanoyê de dît da ku hûn bikan rewşa milet derd û êşên wî di wê serdemê de ji xelkê re bidine xuyakirin. Yan jî mebesta we çi bî yanî avakirina koma şanoyê? Fermo. Belê, belê mamosta Nizar. Nivîskarê şanoyê yê herî naskirî dinyayê de Shakespeare dibêje, Şanokî bide min ez ê miletkî hêja bidim te. Ew dem yanî ne weke vê dema niha bî. Yanî demê de ne televîzyonê kurdî hebîn, ne alavên ragihandinê hebîn, Ber wê yekê Mohol beramberî cemawerê xwe wextê êş û kul û derdê wî digotin, cemawer gelkî hemas pê re çêdibî û tesîr diket bin bandora wa mijarên me pêşkêş dikirin. Yanî şano girîngîkiya xwe li dinyayê heye ji dîrokê heta niha. Belkî niha dema niha de mo nikaribekî şanoyê guhdar bike ji ber teknolojiya pêş ketiye û gelek alavên ragihandinê çêbîne. Lê di wê demê de bandora xwe hebî û me her sal şanok pêşkêş dikir, me gelek şano pêşkêş kirin, şanok bêdeng ser Kurdistanê ku dijminê Kurda dixwazin herkî parçekî xwe re bibin. Me ew şano pêşkêş kir, sala di duê şanok ser mesela civakî yanî mesela pîrek keçikê wextê hiş xortkî dikê û mala babê wê belê bi kurtayî yanî ez dixwazim hinkî weqt îstihlal bikim. Çawa didê xortik dî keçik xwe întihar dikê ya sisiyê şanok siyasî me li ser derêxistina îstîmarê Frensî ji Sûrî rola Kurda tê de. Yanî şano baweriya min de girîngîkiya wê hebî di wê demê de û bandora xwe cemawer dikir û min wek kes xwe bêtir çano de didît yanî. Belê. Spas. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo vê şîrovekirina te. Kekê Bengîn, rastî Kekê Edrîs hinek ji bersivê da, lê ez dixwazim dîtina te gelo pêşwaziya cemawer ji şanoyê re çawa tu te didîtî wî wextî? Taban Edrîs çavek e û tu çavek î. Hevalê me yê dîtir ji her yekî çav in hene dîtinê wan hene. Pêşwaziya cemawer ji şanoyê re te çawa dît wî wextî? Kerem kir. Bi rastî şano rolek mezin leyîst di nêv cemawer de. Ji ber şano bêhtir wextê me teqdîm dikir kul û derd bêhtir didane xuyakirin. Weke Idrîs da xuyakirin û mişkilek îctîmaî û çawa keçikî bidin xortkî Pismamê wê ne pêva erdgaye. Şano yan yek şanok herî giring me teqdîm me pêşkêş kir ji milet re ya bi navê Kurdistan. Ew ê şanoyê gelek tesîra xwe de wê şanoyê gelek rolek mezin da. Ew şano xwe ji fikre xwe kevin. Me ji fikre wê ji koma ahîn anî. Bes ew çar dijmin Her temsîla her çar welata yê dagirkerê Kurdistanê temsîl kir keçik dihatin parçê Kurdistanê dibin pêşmerga dihat ew ava dikir dîsa Kurdistan ava dikir evê gelek tesîr dikir yanî dikarî bêjî tesîrek siyasî tesîrek manewî him hêrsê milet dihilda vê şan va şan wê henê reqs reqsê mentiqê bûn reqs erê komê gelek reqs teqdîm dikirin bes dewra şanoyê bêhtir bû tesîra şanoyê bêhtir bû li milet Belê. Û yek dî tiştek dî ez ê bêjim na nûha disa koma zaroka kir ji ber gelek xort nê va de jî hene na mezin bûne ye ji wa Doktor Sadiq li Brîtanya dibûnê Riyad Hemê Hemedê Ehmedê Musayê Şimûniyê ez bêjim Wasfî birayê Maşê mecmuek hebîn va jî yanî bi rastî dewrek xweş teqdîm kirin û em wa ve teebîn heta me karî em wa pêk bîn reqsê wa bidin xuyakirin ji milet. Rastî ji xwe tişta bêhtir dihêliş koma me bi ser bikevê û em pêş bikevin ew piştgiriya milet ji me re. Bi rastî piştgirî gelek mezin ji me re kir. Ewa bêhtir hemas dida me em bêhtir dihatin em necihîn yanî di muhima xwe de. Belê. Serketin. Kak Beşîr da xuya kir got ne çawa dikarî me hemiya indibat bikê. Ji ber em hemû tewî hatibûn. İnsanê tewî tiştekî bike mecbûr e iltîzamê jî bi tişta bike yanî. Xutût re hebûn me hemiya iltîzam wa xutûta dikin ji ber tişta me tewî bû. Me tiştek alîkarî ji kesî jî nestand. Bi rastî partî gelek alîkarî me re kir, xortê wê gelek alîkarî me re dikin. Exlebê şeva dihatin li cem me hazir dibûn çi me şano wextê prova dikirin yan reqs me prova dikirin. Ewa jî demek menewî gelek dida me û saeta wa jî xweş ez karim bêjim. Belê ez binî. Ya te jî xweş. Ya te jî xweş. Ji xwe mijara me ya kurdîtî em hemî birçiyê netewê ne. Birçiyê azadiyê û rêzgarkirina vî welatî ne. Karê me, sêrbê me karekî xwebeş e. Heger ku aliyê afirandinê dibe, heger aliyê van mijarê ku we behs kirî hemiya jî hemî ji dil û can tên, lewma jî dikarin xwe ragirin di barên di bin barên giran de. Bêguman saeta we hemiya xweş û hêvî me ku berdewam min dixwest ez tiştekî dî bêjim dengê xwe bigihînim kesên li me temaşe dikin. Bi rastî mijara koma kom li Çiyayê Kurmênc, li Kobaniyê, li Qamişlo, li wan herêma jî kom hene. Ez hêvî me ku hinek endamên koma ne kêmî siya bin, mira bikevin têkiliyê demê pêş de em ê bikarin bernama li ser komê wan jî li dar xin. Gelek spas ji bo we. Nuha tu haziriyê stranekî dawî ji me re bike ya dawiyê dîsa pir silametiya hemî kekê ez ê niho rê bidime te tê gotina talî bêje. Tu dixwazî kerem ke. No, no, min dixwaze tiştekî bê Belê. Min dixwaze tiştekî ser ji beriya her tiştî spasiya Denîz û Bengîn bikim. Belê. Dengê min tê de. Ba de xweş tê belê. Deng tê. Deng baş e belê kerem ke. Bengîn dikim ser şanoyê baş gotin. Belê. Lê wek hemî dizanin Me şanoyek pêşkêş kir bi navê Firotina Rewşê. Navê şanoyê Firotina Rewşê bî. Wek hûn hemî zanîn wî wextî keçê me didan mêr bê dêwa an wê yek ji xortê me re zarokê me re danîn bê raya wî bî. Îca me xwest mebesta me çi bî me ev şanoya henê pêşkêş kir çawa bê keça henê bidin însanekî ne bi dilê wê an bê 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 rîza wê an wê bifiroşin. Belê. Yani vê vê şanoya yani bandorekî gelek mezin tesîra xwe tesîr milet kir. Ez dibêjim piştî wê şanoyê kesekî tu malbata ev ev tişta ev adata qirêj û gemar pêk nanîn keçê xwe nefirotin keçê xwe welê neavêştin mesanî. Yani vê şanoya henê bandorekî gelek gelek tesîrekî gelek mezin milet kir. Baş e. Gelek spas bo vê te. Min dixwest bi rastî ji vê gotina her tenê ji dîsa vê pirsê ji te bikim kekê Beşîr. Bila pirsa dawî bê. Divê de nuha ji me re sirankî bêje taliyê. Tu koma govendê gelo endamên koma govend beşên hunerê govend şano yê dî terxankirî bîn an jî ne tenê koma şanoyê de xebat dikirin ne tenê govendê de hemî beşa de xebat dikirin ne terxankirî bîn endam. Tiştê wisa hebî re. No endam No endam ne terxankirî bîn. Ew bo nimûne meselen Îdrîs direqisiya û Bengîn jî direqisiya û şanoyê de jî bîn. Dora şanoyê de jî hev bîn. Belê. Yani ne gelek baş. Yani reqsê jî bîn û yê temsîlê jî bîn. Belê. Û Bengîn û Îdrîs xasten Bengîn yê tedrîbê jî bîn. Tedrîba xasten tedrîba zaroka yani koma zaroka. Belê. Gelek alîkar bîn. Yani tê mesela em bêjin ev ev qismê henê yê yê şanûê an ev henê yê reqsê no ev tişt cem me nebî an ev henê xas divê strana bêjin no ev tişt jî nebî. Belê. Yê muzîkjen muzîkjen xuya bîn yani tiştekî welê ferq û cudayî nebî. Gelek spas saeta te xweş. Mamosta Ridwan tu ji Dêrika Hemko tu dixwazî gotina dawî çi bêjî vê êvarê? Ji beriya nuha dest stranê bigî. Gotina te dawî. Spasiya we dikim û ya bînera teva û bi rastî mesele mijar ser komê bî û di demkî wek gotî astengî hebîn pirsgirêk û îro jî hene û belkî ne wek wî demî carna ji aliyê wek gotî hunerî ve an jî hingê di aliyê metirsî hebî. Em dixwazin ev tişt pêşdetir herin ji ber ku ew jî di aliyê wek gotî yanî em ê bi rewşa milet pêş dixin tiştê me mesen. parêzin çi govendê me bin, stranê me bin. Ev ev em vê vê daxwaziyê dikin û spas carek din dubare ji we re û şeva bîne xweş. Serçava. Bengîn tu gotina dawî bi kurtasî ji kerema xwe piştgî gur dikin ji min re hevalê me yê ser kontrolê gelkî ji wa re bû dereng rastî. Belê. Gotina dawî ez ez spasiya te dikim, ez spasiya wa xortê ser kontrolê dikim, ez spasiya va kesê hazir bûyîn guh dan me. Ez spasiya her kesî dikim ku rojekî ji roja arîkarî da komê eger me navê hinka ji bîr jî kiribê em lêborînê xwe ji wa dixwazin. Ev gelek lêborîna ji Mala Ehmedê Seyid Hemam dixwazin. Em gelek lêborîna ji hevalê xwe Ebû Îvan û du hevalê me çûne ber dilovaniya Xwedê yek ji wa Haşim yek ji wa Kamîran Xwedê wa efû bikê Xwedê wa cî bikê û gelek spas taybet ji te re jî te ev Muhammed jî Muhammed Casim jî. civandin lev û me karî em hinkî li ser demekî derbas bûyî re biştexilin tiştên kurdayetî baş hinkî dihatin teqdîmkirin dîsanê rêz û silav ji we hemiya re û bimînin di xweşiyê de. Her bijî ji te re û gelek spasî bo hatina te jî. Mamoste Edrîs gotina dawî tu welê bi kurtasî tu dikarî çi bêjî dixwazî? Spas ji bo te ser vê programa henê. Destxweşiyê li programa te dikim. Spasiya xwe pêşkêşî kak Evdalo û xwişka Reqiya dikim, bînerê Peyîv TV û rêzgirtina xwe ji bo hemî kesê arîkariya Koma Biratî kirîn Çi xelkê ji derve çi endamên wê yek bi yek û lêborîna xwe ji wa xelka dixwazim yê me ew êşandîn yan jî him yanî ne bizanibîn û bila li me biborin cihê rêz û îhtîramê ne rolikiya wa mezin hebî heger me re biyan wê hê vê komanê hê bêtir karibiya berhemên baş bidê ez bêtir behsa mala Gêlanî dikim û silav ji bo hemiya şeva mînê xweş. Gelek spasiya te jî dike me dibêjim Bengîn te gotina xwe got ne? Ew beş kekê beşî te jî gotina xwe ya dawî got an na? No. Te jî got. Na kerem ke ka No min negotiye. Belê. Belê ka kerem ke kurtasî dikarî dixwazî çi bêjî? Ez ji dil û can spasiya te dikim her wiha spasiya Abdulxan Tildarî dikim, xwişka Reqiye dikim û ser vê bernamêja te gelekî xweş te rastî te em vegerandin wextekî gelekî gelekî girîng bî yanî wextekî dûr bî. Yanî me gotina min ya dawî ez dibêjim ez hêvîdar im ku me tiştekî baş pêşkêş kiribê Gorî wî wextî miletê me ji me razî bê û ji me qayîl bê û heger kêmasiyên me û tiştên me heke kêmasî jî derket bin û heke me navê hineka jî ji bîr kiribê ku me behsa wan nekiribê endamên ku mê bin û an çi kesê ku alîkarî me re kiribî çi malbat bin me navê wan ji bîr jî kir bila qusîra me nenêrin qusîra efû bikin û ez dibêjim şeva mînê xweş û te Tiştekî baş anî ser ekranê piştî 39 sala ez gelek gelek spasiya te dikim Ebu Omar. Gelek spas bo hatina te jî bêguman kî ma min negotiye Edrîs min pirs ji te jî kir ne? Nuhat Nuhat ji xwe tu daîme tim em te dihêrin dawiyê Nuhat tu hune hem hunermendê me yî û barê me tim ser milê te ye bi tu lêborîna ji te dixwazim. Tu dixwazî çi bêjê gotina dawî û bila tembûra te jî hazir bê ji bo ez xatira bixwazim tu tembûrê lê bidî. Gotina te ya dawî çi bî? Ez spasiya we dikim. Rastî spasiya Kekê Evdal û Pişka Reqiya dikim û spasiya vê qenayê kenalê jî dikim û taybetî te jî heye. Rastî weke hevala anî ziman 40 salan paş de vegerandin. Weke bêhna dî me hemû me got, me got ew kom hedesek bû, zahîrek bû, tiştek nû bû û di jiyana mileta de her tişt ku dikeve di dîrokê de tişta ku nû e. Yanî tiştek zahîra ku nû mo çê dike ew e ku dikeve di dîrokê de. Bi hingî di wê wî zemanî de tiştek nû bû. Gorî imkaniyatê xwe me xizmet kir. Me di wê bêaweriyê de me ne tiştek mezin kir, bes gorî demê û gorî wa imkaniyata me kir. Û mînê xweşiyê de û şev baş. Dika tembûra xwe hazir ke ji me re stranê temamî nebêje, ji me re sê perça bêje ji me re bû dereng. Bihêle ez xatira bixwazim viya tu taliyê bimîn me re jî ji kerema xwe kes we piştî bernamej herê jî hûn neçin. Ez jî bêguman vê êvarê ez gelekî bextewar bûm hatina we û em gelek şa bûn bi we vexwendina me bi cî anî û we dengê xwe jî gihand bernamê û di bernamê re jî dengê xwe gihand milet. Gelek gelek spas ji bo hatina we û ez jî bi navê xwe û kenalê bêguman spasiya we hatina we dikim û spasiya herdu hevalê me yên hêja nivîskar û helbestvan Ebdalxanê Tildarî û Ruqeya Xanim û Fedwa Husên ez spasiya wa jî dikim Fedwa Xanim serçava hatin û bînerên hêja û delal bi dilgermî em spasiya we dikin heta îro heta vê wextê he vê katijmêrê hûn man me re gelek gelek spas we em şopandin em jî gelek bi we şa dibin bi bê we bêguman dîsa dibên bername ê nemeşe û her hûn in xwediyê hêzê û moralê. Ez dibêjim heta xelekek dîtir hûn di nava xêr û xweşiyan de bimînin êvar baş. Hûn û Nûhat. Ji şîraniya te qîzê fêr bûm evînê Zindan bû vekir derî berda me jînê Ji şîraniya te qîzê fêr bûm evînê Zindan bû vekir derî berda me jînê Li ber min geş Jiyan li ber min geş bû rûhengirî. Emir bigerê bûn dem dilezînê Payiz û lêmên geriya pela dweşînê Emir bigerê bûn dem dilezînê Payiz û lêmên geriya pela dweşînê Mizgîniya te anî barazînê Mizgîniya te anî barazînê.